Li gorî amaran diyardeya bikarînan û bazirganîkirin bi madên hoşber li Herêma Kurdistanê bi giştî û li Îdareya Serbixwe ya Zaxo bi taybetî berew zêdebûnê vediçît û vekolerekê civakî vê yekê bo neçavdêriya xêzanê û bêkariyê û sersinoriya Zaxo vedigerînit. Helbet cîhana Ewropa de kontrola taybet a vê sedê li bêjîn genca ji zaroka bigire ji destê dayik û bava derkeftiye. Êdî ewan dayik û bavê dibe digota zarokê xwe ev ê şolê bike ev ê neke. Ewropa neşên bi vî arasteyî ewan perwerde bikin yan bi wan bernameyekê deynin. Rewiştê ne ciwan, silokê ne ciwan toşî civakê me dibin. Bi taybet ez çêm bêjim ev bajêrê wek wê dime ser sinor pitir berhev in ku hindek diyardê neşayeste bihên navxwendin. Çalakvanek bas li metirsiyên madên hoşber li ser civakî bas dikit û dixwazît cihên şoreşê zêdetir kar bikin ji bo nehêlana vê yekê. Rastî diviya ba planeka tokme û yasayeka baş hat ba dariştin li ser sê tewerên girîng êk jî ew e ku ew jêderên ku ev madde lê dest kevît û berbelav dibît çavdêriyeka baş ka derwazene rêkobanin baştirîn çareserî li ser bête kirin û dîsan hişyariya civakî ye û xala dî ya girîng ew e ku ewên ku tûj bîn bêne çareserkirin bi rêka hindek nojdarên derûnî çi bêne nivandin nava hindek klînîk û senteran de. Rojane keysên madên hoşber dihêne rewanekirin ji bo dadgehê. Lê parêzer yasayên bi vî madeyê ve girêdayî bi tundî nabînin. Sizayê wan a înatî xwarê yê kêm kirî ev ê ku dikêşit. Berawird li gel ew yasa berî nûke hey, sizayê wan gelek tundtir dibî. Vê gavê mecalê xurameyê tê de hey, mecalê kêmkirina hukmê wî yê tê de heye ev ê ku bi xwe bo şexsî bi kar tîn tu dikêşit. Hindeka şeş heyva hukm dikî, hindeka salekê. Berî nûke her çawa ba û kemiya wê çend kêm ba, sizayê wî her salekê wî û heta û du sal û zêdetir. Bes nûke yê kêm kirî, ji cînaya yê kirî cunhe uqûba wî û sizayê hindeka jî şeş heyv e. Ema evê ticaretê pê dikit hindek heft sala û 10 sala û heta 15 sala ji têne hukmkirinê. Her ji kevin de zorbeya welatan bi destê bikarînan û bazirganîkirin bi madên hoşber dinalin. Lê li van salên dawiyê vê diyardeyê li Herêma Kurdistanê geşe kiriye û li gorî gotina parêzeran bît di nava taxa gencan de ev çende zêdetir ya berbelav e û dibine sedem roj bo rojê bikarhênerên wê berew zêdebûnê ve biçin. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.